تماشاوان می دلال مامۆستا حەنیفی تاخشون ji malbata şêxaye, malbata malmezin e. Di piçûkta xwe di medresa da xwendiye, ji medresa elim girtiye. Xwendevanên dibistanên dewletê jî bû. Zanîngeha Wanê qedandibû dibe mamoste. Niha weke min di dibistanekî dewletê da dixebite. Sihaf vekiriye. Pirtûkên kewn kom kiriye, di sihafa xwe de cî kiriye. Van pirtûkên hanê bi tîpî erebî ve hatiye nivîsandin. Mamoste Henîfî taxşûn li ser van pirtûkan lêkolîn dike, dixebite bi tîpên latînî ve bi zimanekî zelal ve aniye holê çap kiriye. Ji van pirtûkan dehê evînê Mele Ebdilletîfê Berwarî, dermanê derda Mele Ebdilletîfê Berwarî, Qarxûn Mele Übeydullah Bêkes, Dîwana Muhyiddînê Derşiyewî, Tarîk û Necat Mele Haşimê Miksî, Dîwana Mîrê Ziraf. Mamoste Henîfî taxşûn van pirtûkên hanê berhev kiriye. Kilamên Şakirê Bedîh kevê Rebat bi hevalê xwe Doktor Ayhan Yıldız va nivîsiye û di nivbuharê da çap kiriye. Helbestê xwe di pirtûka tû bi navê Sîpanî va nivîsiye û çap kiriye. Keda wî di nivbuharê da gelek heye. Xwendevanê Rîsaleyê Nûr e, merivekî dîndar e, merivekî kurdevarî ye, merivekî maqûl e, ji bo xelkê me xizmetekî gelek baş dike. Bername derbozbûyî da ji me re helbesta Helepçê xwend. Di vî bername hanê da jî ji me re helbesta xwe a bedewiyat de dixwîne. Ka em Mamoste Henîfî taxşûn temaşe bikin. Heta bernamekî dinê bi xatirê were. Êvar baş temaşevanê hêja. Hefta pêşî jî me wara parve kiribûm li ser daxwaza dostê min Mamoste Hêja Salihê Babo ji bo televizyona wî ya di YouTubeê da ez ê ji bona we şerekî bixwînim şera min e ku di kovar û nûbarê de deketiye. Bedewiyat te kakul û baweşîn perwane mêjî û dil kirine dîwane serapê bûm perîşan e bedewiyat dest û xarim gêsû têl têl bûn li ser dêman zalimê kuştim nade eman li ber bûm ez bê zar ziman bedewiyat dest û xarim tilî pêçî ji bal û mûm rû û sîma wekî gulgûn li dîwanan ew xatûn bedewiyat dest û xarim serapê bedew qerqaş gustilê ra ez bûma qaş ser dilê min bûyî beraş bedewiyat dest û xarim nazik û nazdar e hûbûn gul û reyhan lale beybûn ji bona te ez bûma sabûn bedewiyat dest û xarim wa dibêje xortê nazik tu yê jê ra hekîm hazik bê te ew bêper bazik bedewiyat dest û xarim hûn bimînin xêr xweşî ra ji we gişka ra êvar baş.